Kamîran Ehmed endamê Desteya Rêveber ya Yekîtiya Mamosteyên Rojava li Silêmaniyê li gel min e. Kek Kamîran bi xêr hatî. Çima hûn ji vê biryarê ne razî ne? Sebeb çi ye? Wala kek dixwazin em ne ne nerazî ne. Em bilaks em dixwazin em bi elmê soranî. Bes tiştin hene me wekî dîresek yanî. Berî tu bibe li şê gerek xitak te hebê. Fe cuda feceten misan sefiyekê heta çerê yanî mişkilak mezin e ji me re. Ero çû mektebê yanî qişkit me felen tu kê çi fêr den kê? Yanî bî dehe sal em li vir em bi kirmacî den dikin. Ekê vê re şerh kim ez nizanim mistelahatê wan ê ê soranî nizanim. Hay jî ev wekî dibê eynoka dawra dikim ew dikim. Fe qişkê me kê çû sefî sê çorê feceten Ilûm e, dîwanê ye, riyadiyat e, tarîx e yanî pir tiştên me we de hene tu mistelahat tu nizanî. Yanî heva wextikê pir dixwazê heta me re vê xetweyê çeke yanî. Yanî ne bi vê sir'etê me re ew bike. Aha hûn dibêjin çawa bû eger çawa ba wê baş ba. Yanî ji polî yekê ba baş bû. Aha. Yanî yanî musaede mekin hebû him ji mamosta re him ji Ji zarokê me re yanî. Yanî pir tiştên hene misal hez sefiyekê qolay ne. Bes sefî sê çarê yanî çetin e pir çetin e. Giran tê. Baş e hûn hel çi niha edî va bû biryar kek Kamîran yanî edî xelas bû biryar Wezareta Perwerdeyê biryar da ji sefiyekê heta çaran gerek edî bi kurdî bixwînin bi soranî yanî. Hel çi ye edî yanî? Hûn jî mamoste ne we heta niha ders bi zimanê erebî dida. Ê hûn ê çi bikin? Hel çi ye li gor fikra te divê divê çi be? Çawa bibe? Wala kek dibixwîn yanî bil yanî selef de reyê me nebirin. Yanî ke îtîhad muallimîn li Silêmaniyê, Erbîlê, Dihokê kesî reyê me nebir zanê. Yanî gerek e eqel şî reyê me bibin yanî berî xetwa kiçik. Em tişkî bî. Fe em noko em muhawele dikin qişkid me eno biftilin mektebê. Lê eno niswak pir mekin ewro çî mektebê sedî çêl qiçik hene. Yanî qismik mekin êkê mektebê berdin û qismik jî êkê hen dervo. Yanî wed'ak penaber e û zor xerab e li Kurdistanê. Fe ê me yanî em naxwazin em bigihîn vê merhelê qişkid me dervî mektebê bimînin ya li şara bimînin. Yanî qişkid me yanî em heta naka me welat me zirar kir bes em vir jî qişkê me misteqbilî qişkê me jî zirar kin wellahî mişkilekek dibixwîn. Bi min. Û ez pir kixwe jî tu dengî me ye. Aha aha bi min bi min yanî malbat dayik bav zarokê xwe bişînin. Yanî tu zarokê xwe neşînî dibistanê boykot bikî çareseriyeke kamîran yanî hel e? Na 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 ebeden na na ebeden ne hel e bileks em em dixwazin heta bi bi ehelî re bi dêkê qişka re bavkê qişka re em dibên cokê mesele bî yanî qişkê xwe ji mektebê dûr mexin. Soranî ye çû em bielmin yanî hew jî zimanê kurdî ye û em jî dixwazin bielmin em jî yanî em ji wê zimanî dûr nekevin. Yanî pir hene ehelî dibê pir çetin e wellahî wed'ê me Em nikarin mutabaa kin ber qişka bielmînin. Em ê mumkîn muhawele kin. Yanî mecal me re nemo. Hel hev e, xelas. Yanî. Şûnê qişkê me herin derve. Hûn jî ji we ji we re jî lazim e. Meselen ji bo ku hûn jî zehmetî nebînin, hûn dikarin li gel Wezareta Perwerdeyê bikevin pêwendiyê. Hûn jî meselen dewreyan bibin ji bo ku di dema dayîna dersan de gelek li astengiyan rast neyên. Ev îmkan jî heye. Wala kek dibixwînin ez bi xwe dewra dame. Yanî dewra bî teqrîben mehak heye. Baş e. Yanî heta dewrê wana yanî dewrê munezemata bi şekl am bes êkê dewra bidin û xelas. Yanî îhtîmal pir tune. Meselen ez mamosteyê bîrkarî me. Madeyê ilûm dike mustelahatê ilûm, mustelahatê meselen tarîx, mustelahatê mustelahat ne dimnî îxtîsasê min e. Yanî gerek dewr dewra dimnî îxtîsasê xwe be. Meselen ez mehakê di meha riyadiyat xwe bi bîrkarî xelas mustelahatê bîrkarî. Em gî dibîne tev hev, îngilîzî tev hev e, bîrkarî, zanistî gî bîye tev hev. Yanî heta em nikarin îstîwab bikin. Yanî em pir reh dibin heta em mustelahatê çikê hifz dikin. Ji we re giran e ji ber zanim yanî yanî we heta niha mesela tu mamosteyê bîrkarî riyadiyatê yî te ji te re zehmetî wê çi ne? Tenê mustelahat in, tenê gotin in? Zehmetiyên din hene? Wellahî kek Dilbixwîn zanê yanî ekê dersê bi qij kudim ez nizam hekî bi kijan zimanî pê dimê. Yanî tu nikonî leno xêr e tu feceten tu soranî teelimî û soranî jî bes esasiyat ber te diemî yanî bes çend meselen tu konî bê bixwînî tu konî bes ne wa ye mesela tu kê şerh kê qijka re tu kê fikirê xwe pê gînî bes eno wele tu cida hema kitabê derxînî bixwînî ne ava ne hel e. Xasin mamosteyê me Sûrî mamosteyê mutemekin in. Yanî her mamoste heye nehe sal dehe sal. Vê derê bi xwendê didê. Cida minhac qulubî yanî çikê giran bî ser mamosta. Ez dibêjim îhtîmal e mamoste Kamîran yanî zarokê sefê yekê û didiyan ji wan re wê ne zehmet be. Belkî ji we re zehmet be. Ew ê fêr bibin yanî zarok in diçin zimanekî bi carekê de ji wan re xerîb be jî diçin nava salekê de perfekt Fêrî zimanê wî welatî dibin, çi welat be jî yanî qet ferq nake. Zarok dikarin zû fêr bibin, belkî ji we re hinekî giran be hûn bikaribin dersan bidin zarokan. Lê ez vê jî bêjim meselen ez bi xwe bi çi re me dizanî hinek malbatên me hene niha jî min li wê derê got hinek malbatên me hene ev zêdetirî 10 sal in li vê derê ne. Ê 10 sal in tu li vê derê bî mala we ava be. Tevlî vê civakê bibin, tevlî civaka vir bibin. Ne meqûl e tu 10 salan li Kurdistanê bimînî hîn jî tu xwe mîvan bibînî. Mamoste dil bixwîn mesele ne mesele em 10 sal in yanî bi şekil am îndîmac tune mabênê me û Muşkilet vir de ye. Yanî mesela naka mektebê me ne îndîmac çêbî bes ne yek soranî hat mektebê me. Yani wek min mekteb qiçkê hene ji me nêzîk in kes nehat kî derin mektebê dixwe û qiçkê me jî gihatin mektebê me yanî îndîmac bes nav îndîmac e. Nabe. Tişt çênebî. Nabe ma ne. Ji bo xelkê vir jî dibêjim çi mamosteyên vê derê li Başûrê Kurdistanê çi xelkê Başûrê Kurdistanê tu caran Kurdên me yên Rojava mêvan nebînin ji xwe bi dûr nexin îndîmac nêzikî xwe bikin wana nêzikî xwe bikin yek milet in yek welat in yek ziman e yanî tiştek çi ferqa kurmancan û soran heye yanî çi ferqa Kurdên Rojava û Kurdê Başûr heye. Yani hem Kurdên hem ji bo her du aliyan dibêjim hem ji bo Kurdê me Başûr Rojava dibêjim xwe li vir xerîb nebînin tevlî civaka vir bibin yanî îndîmac bibin û ji bo xelkê vê derê jî dibêjim xelkê Başûrê Kurdistanê tu caran xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê mîvan û xerîb nebînin. Derî xwe ji wan re vekin, sînga xwe ji wan re vekin, tevlî xwe bikin. Kek Dilbixwîn tu bi xwe zanê miletî me miletkî zû tev xelkê dibê. Yanî kena Efrîn e lê Kobanê ye lê Cizîrê yanî bi şekil yanî em cida tev vano dibin. Bes bi şekil am yanî îxtîlatê me pir hindik e. Em dixwazin bi îtîbar na ku îndîma çêbî çişkî elaqid me çêbin mabênê mamosteyê Soranî û mamosteyê me. Yanî ê me elaqid me mamosteyê Soranî pir rind e yanî. Yanî em Kurdistan ê me ye, ê me giya ye, em ne xerîb in vê welatî. Bes ê em dixwazin ino qiçkid me derva nemînin. Zarokid me yanî vê tesîrê selbî nebê. Wellahî kek de bixwîn nisbak mekin ji qiç ji awayê ê penebera çûn derva. Yanî bî di vê fetrê her fetrokê grûpin derdikevin derva. Divê misteqbel nema. Ne qiçkê me kanin bixwînin û ne wed'î bi şekil am wed'î Kurdistanê jî çikê zehmet e. Em ê dema pêş de. Girobîn mekin ser van. Em ê dema pêş de girîngî bidin vê mijarê. Hûn jî bêhtir pêwendiyê xwe bi mamosteyên Başûrê Kurdistanê re çêbikin ji bo ku baş yanî dî soranî ji we re ne xerîb be ji bo zarokan jî dibêjim ji bo malbatên dayikên wan bavên wan jî dibêjim pêwendiyê xwe bêhtir danûstandinên xwe bêhtir bi xelkê vê derê re çêbikin ji bo ku zoranî soranî êdî ji we re ne xerîb be. Gelekî spas Kamîran Ehmed endamê Desteya Rêveber ya Yekîtiya Mamosteyên Rojava li Silêmaniyê. Dest bi xweş.